Ez tevayî hevalên di çeperên şer de tekoşîn dikin, berxwe didin, wan silav dikim û pîroz dikim. Her wiha tevayî gelê me yê ku li cadan, li bajaran xwe diparêzin û nobeta azadiyê digirin, em wan spas dikin û em dibêjin teqez em ê wekî şervan û wekî gel bi hev re em ê bi ser bikevin. Ji bo wê jî em carek din ê banga xwe ya seferberiyê em dubare dikin. Hemû gelê me gerek çek bigire, gerekî xwe biparêze ji ber ku ancax em wisa karibin ev êrîşa hovane, ev şerê qirkirinê ku li ser me tê meşandin em bi dawî bikin. Em dibêjin bi rihê Ziyad û bi rihê Denîzan her kes li meydana be heta ku em serkeftina mayînde teqez dikin. Her bijî yekîtiya gelê Kurd. Her bijî yekîtiya gelê Kurdistanê li her çarperçê Kurdistan û derveyî welat. Em hemû heta serkeftinê nobedarê azadiyê ne, nobedarê berxwedana Rojava ne. Her bijî, her bijî, ya serkeftin, yan serkeftin, yan azadî, yan azadî.